Dem baş lav û rêz ji bo tevahî şopînerê qenalê. Ev gund gundê Sehla, tabeya Sinceqê ya, a dê bajarê Tirespiyê ya, dikeve orta Tirespiyê Qamişlo, başûrê riya MP4 sê kîlometr, derdora wê Tilmarûf, Xezna, Sîha, Şêbaniyê, 22 kîlometr ji navenda bajarê Tirespiyê dûr e. 21 kîlometr ji bajarê Qamişlo dûr e. Şîniyên gund 180 mal bû beriya krîza Sûrî, îro 150 mal tê de jiyan dikin. Îtîmada we ser çandiniyê ya, xwedîkirina heywana, deware ya û xelkê wê jî gelek xwedî bawername ne, heta te paya bilind e. Gund ji heft-heşt eşîra pêk tê. Weke hemî gundê heremê, gundê Sehil yek ji wa gunda ye.